Ji bo van binpêkirinan, ji bo rewşa ku vê gavê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê re derbas dibe, bi taybet piştî ku ew komên çete derbasî wê deverê bûn û him jî hemwextî van êrîşan niha Îbrahîm Şêxo çalakvanê hiqûqî mêvanê me ye li gel me amade ye. Birêz Îbrahîm dema we xweş be, çi agahî di derbarê van sûc û binpêkirinên li dijî mafên mirovan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vê gavê di destê we de hene, li wir di dema êrîşê de û him jî di halê hazir de çi diqewime di derheqê xelkên wê derê de? Îbar baş, silav be ji bo we. Destpêkê rehma Xwedê dilvaniya wê li hemî şehîdên me bin. Êk jiyana xwe dest dan we berxwedaniya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Û şîfayê acil jî ji kesê birîndar re. Tiştekî din jî dixwazim destpêkê ez berî têkevtibîne vê mijarê. Vê demê ew berî vê saetekê ser malpera, ser social media tê belavkirin. Xelkê me yanî hinek ê li Tebqa, li Reqê, li her deverekê heta li Qamişlê Hesekê dibêjin ino şer dest pê kirî giştî Tebqa, giştî Reqa yanî vê vê gotinê ana ina herêm giştî û Metirsî di dilê xelkê de ye. Ev jî dixwazin vê gotinê bikin tiştî wan nîne. Yanî wa xurfeya operasyona Red el Edwan û çina bilî dikin gotibin yanî sê herî wek Dêr Hafêr û Babîrî û Qewas heta Meskenê û derê gotibin eno wek tê naskirin herîma Rojavayê Ferêtê. Lê negotibî şer yanî şer dibin şerê herûj heye. Lê wek operasyon dixwazin ew diyar nebîye, tişt nebîye, xelkê me vê metirsiyê dike û dixwazin ciyê xwe bêlin û der tiştî ha nîne. Lê dixwazin ev tiştî dibêjin li ser malperan ew kes nê belav dikin ne rast e, ti şerî wê rengî neqewimiye. Em vegerin pirsa xwe. Ev mijara Binpêkirinên mafê mirovan li herêmê Şêx Mesûd Eşrefî taybet jî li herêma Şêx Mesûd yanî wê dema çend rojê silav me kanî belge bikirana kesên bîna qurbanî kesên birîndar yanî wê demê heta 65 kes teqrîben me kanî tesbît bikirana kesê birîndar bî piranî jî derdora Şêx Mesûd bî li Eşrefî pir nîne ji ber ku tûp tang û tûp Di rojên dawî gelek êrîşî wê taxê kirin. Dema dest û abaciyek ew operasyon bacayî kiribîn. Lê qurbanî jî wê demê hejmara wan derdora 8 yanî paşê behsê wê yên rabîn kiştin heta 15. Hevê tiştên mekanî didîtin wê cemê mezderê di me hebîn, dîmen didan me, tişt didan me. Lê nakat em dizanin piştî êrîşên hovane tank û top hemî ser wê taxê hatin kirin. Û 42,000 leşkerê wan derbas wê taxê bîn, hemî tank û pênc firqeyê leşkerî û balafirên ê drawn ê girêdayî yên girêdayî Tirkiyê ê din medfeî hemî tişt tê de bi kar anîn heta ragihandina dewleta Tirkiyê heta yanî grûpên wan çekdar bi navê rojnamevanê derbas wê taxê bîn heftiştî giyatin dîtin tesbît kirin. Lê piştî hew şerê hovene niha hejmara qurbaniya ne diyar e ji ber ku we jî behs kir kes dixwe derbas wê taxê bibe. Lê wek agahî gihîştin me nizanin çiqas rast e ne rast e yanî ji bo em bixwe diqet bikin behs dikin derdora 1200 qurbanî hebin ji ber ku kes bi derneket. Lê ema kesê hatine girtin behsa heta sêsedî yanî sêsed û jor da. Ji ber ku hew jî fermiyet tune ye. Lê çavdêrî din hene kesê ku wi derê nikarin xwe diyar bikin dibêjin hejmara girtiyan gelek zêde ye bêtirî 1000 jî veke ew ên wendayî em nizanin mefqûdî ji ber ku zarok hene ji bo jin tê de hene malbetin hene em nizanin ji ber ku hinek nikarin derkevin di malê xwe de mabin bi çi hatin serê û hatin girtin lê ê girtî yanî zêdetirî 300 kes heye. Hevna em behsa sivîla dikin. Em ê leşker gelekî pir in û yanî ew em bêjin ê endamên asayîşê. Yanî wê tiştê tê gotin termên wan jî rastî yên behs dikin derdora hezarî zêdetirî hezarî heta 1200 jî çêre dikin. Lê tiştî fermiyet tune em nixwajin bibêjin hey tune lê dibêjin eno pir termê wan hatî şewitandin wan jî wan wek gorek giştî yanî ew meqbera cemaî wek dîn qote kolan treksa kom kirin. Yanî ev hinek wê gotina jî kirin lê heta niha destê me de tiştî fermiyet tune ye. Heta niha taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê şûndin hatin tune ye. Yanî Şêx Mesûd Eşrefiyê derbas dikin lê Şêx Mesûd heta niha kes nikare derbas bibe. Xizmetguzarî tune ye. Şêx Mesûd tê naskirin wek herêmekî leşkerî ye girtî ye. Yanî xasa taybet Şêx Mesûd Xerbî. Ê şerqî Hinekî belkî derbas dibe dem tê lê ê xerbî hîn heta niha rewş metirsî ye. Lêpirsîn lê vedibe çend kesin hene û derê tevlî wan bîne mixabin ê di kurdên me bin ew hinkî ê wê deverê bin wan navên xelkê didin wan tên girtin kesên alîkarî kirin rêveberiyê xwe ser re ew dema endamên komîna ba çi bana hemî niha rewş li ser wa yanî teng bûye kesê di malê xwe de nêrî derkefin ya deverê din de çûne yanî ev rewşa teqrîben giştiyan e. Belê. Birêz Îbrahîm ev binpêkirinên ku hûn behsa wan dikin, ev bûyerên ku li wê derê qewimîne qet gihaştine destê rêxistinên hiqûqî, rêxistinên mirovî bi taybet yên navneteweyî ku bizanin ka li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di derheqê Kurdan de çi qewimiye? Rojê rojê yekem de destê dema destpêkirina wê êrîşa ser Şêx Mesûd Eşrefiyê hemî tişt derbas dibîn. Yanî pir kesa jî heta tedexul jî kirin û pirsiyan û yek ji wê jî encamê we hurmet berlemana Brîtanî de hinek partiyên wan û derê yanî ew şermezar dikin ev binpêkirin Şêx Mesûd Eşrefî bûne. Hemî raya giştî gişt yanî van tişta giştin wana çapameniyê jî rêxistinên mafên mirovan e. Ev tişt yanî hîn dema berî vê jî cakê têkilî ser me re kirin ê komîteyê lêpirsîna dewletî û cakê ji me behs kir ser dûrpêçkirinê li ser êrîşên bûbîne kesê wê demê bîn qurbanî hebîn birîdar hebîn lê mixabin rewşa siyasî ferz dike wa ecdûdeyên wan berjewendiyên wan carna vî dengî dimînin. Lê em dibînin jî em wek sazî mafê mirovan wek yanî mafnasik hev lazim e berdewamî bibe ev belgekirin û radestî vê komîteya bibin wek herêma beravê sahil wek herêma dirziyan me dît piştî wê encamê wan rapor jî derketin heta behsa wan komkujîya jî kirin lê ên sahil bîne û tiştê din jî me dî gotin heta yanî biryarên wa Brîtanya dema ev serkirdeyên Emşat û Hemzat û grûpên din wanê bermayên rejîma berê jî daxistin lîsta cezaya Brîtanî yanî gav nî qanûnî bin. Em jî hêvî dikin ev gav em li ser bişopînin û em tiştekî ji bo kanibin xelkê me yê bînin qurbanî, xelkê mexdûr ê zirar dîtine erkekî me ye. Lê dîsa jî em dixwazin bi riya televîzyona we hev bûyerên dibin, bûyerên şer in, bûyerên dijî mirovatiyê ne, yanî sûcên şer in. Lê mixabin bêdengîk heye, civaka navdewletî berdewam nake va bêdengiya wan. Demek demek nêz ê bilivin û ew jî erkê me ye em wan bilivînin. Lê mixabin yanî mafnasê me, mihamiyê me, bêdengiya wan yanî bi sedan mihamiyê me hebîn ê Efrîn tenê bi sedan zêdetir hebîn. Ê di Bakur ji Sûriyê kesî bêdeng in yanî lazim e li wan ser malpereyan civakî, li ser televîzyonan raporê di wan, daxuyaniyê di wan heta niha tişt nabînin. Yanî heyf e ji bo xelkê me yê Efrînê ew xelkê me yê Rojava giştî û taybet xelkê Şêx Meqsûd ne bi tenê bîn, em çavê wa bîn, em zimanê wa bîn, em guhê wa bîn. Demî niha li me dinerin vê rengî enê em ê çi bersivê bi wa bidin, ve kesên niha xwe didin yan û mixabin muhamî ne, muxabîn hiqûqî ne. Ez giştî jî cihê nabêjim, yanî kesên hene erkê xwe jî radibin, cihê rêzgirtinê ne lê piranî bêdeng in, hesabê xwe şexsî dikin. Pirsa dawiyê ji we bikim Birêz Birahîm. Ev komên ku van sûcan dikin, van binpêkirinan dikin kî ne? Nasnameyên wan di destê we de hene gelo? Hikûmet û Wezareta Parastinê dibêje ev kom yên me ne. Çi agahî li ber destê we hene ku yanî ev ê ku êrîş kirine, yên ku binpêkirina li wê derê dikin, we tu delîl, tu belge di vî warî de bi dest xistine? Kesê êrîş kirine Pênc grûpîn, grûpa 60 hebîn, nimre 60, 62, 72 hebî û 86 hebî. Evna taban tê naskirin ê Hemzat bî. Ê Emşat bî, Sultan Murad bî, Nurdîn Zekî bî. Bana giştî êrîş kirin bi navê grûpên eva tevlî Wezareta Berevaniya Sûriyê ne û em zanîn jî Hemzat û Emşat û Sultan Murad evna jî girêdayî dewleta Tirkiyê ne a Hereket Zîeb Remedî ye û heta ragihandina Tirkî jî tê de hat dîtin li Helebê û hin rojnamevanê wan jî ê wê Hereket Zîeb Remedî û der navê rojnamevaniyê heta sîlaha dabaca wî ji xwe dihat ber navê wî tiştî wî de Tirkî jî diaxifîn di nav de bîn hev yek ê dutiye Desteyê Tehrîr Şam heta kesê wa terma şehîd Deniz ê gidavêjê Misirî ye a Desteyê Tehrîr Şam li biyanî ne û piranî bi rengê wê hebîn yanî grûpê tevlî wir bîne yanî ji hemû aliyan ve behsa dikin 42,000 leşker ne tenê grûpên va ê girêdayî Wezareta Berevaniyê ne bi navê Wezareta Berevaniyê hemî ketin wê şerê li dijî xelkê me yê Şêx Mesûd Esed. Îbrahîm Şêxo çalakvanê hiqûqî gelekî spas we agahî derheqê rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefî û him jî binpêkirinên ku li wê derê tên kirin bi me re biparve kirin. Spas.